Vê ahengê Cejna Qurbanê tevayî misilmanên dinyayê em pîroz dikin. Her wiha miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê ev vê cejnê wan pîroz dikin û malbat û binemalên şehîda em her wiha li pêşmergeyê pehlevan dikin. Pîrozbahîkî germ ji serokê xoşewîst û hêja Serok Mesûd Berzanî em dikin. Hêviya me ew e ev cejne û cejnên bê xweşî û azadî û serbestî em di welatê xwe de, di Kurdistana xwe de em bijîn û berdewam bikin. Ji ber wê jî îro me ahengê pê dirê daniye li ofîsa Partî Demokrat Kurdistan Sûriye xelkekî me ê kampên derdorê rêxistin derdorê parêzgeha Dihokê tevayî tên vê ofîsê em cejnên xwe hemiya pîroz dikin ew pîrozbaya em hev hevbeş bi hev re cejna xwe pîroz dikin. Û hemî kesên li vir wekû partiyên siyasî, Encûmenê Nîştimanî Kurdî, kesên sivîlên serbixwe û rîspiyên deverê tevayî têne vê derê em cejna wan pîroz dikin. Hêviya me ew e di rojên bê de, cejnê bê de em serbest û azad azad bigîn li xelkê xwe de Kurdistana Rojava. Ew xelkê me ê revandî, ê binçavkirî vegerin nêv xelkê xwe. Dubare em vê cejnê tevayî miletê xwe û hemî kesî û pêşmergên pehlewan em vê cejnê bar dikin.